C. Pêşnûmeya dîroka şaristaniya demokratîk. Yek ji xisletên bingehîn ê xwezaya mirovê azad ew e, dikare dîroka xwe hilbijêre û dizane pê re bijî. Dîrok şîroveya pêvajoya pêkhatin û hebûnê ye. Çi qasî hebûnên cuda hebin, ew qasî jî dîrok wê hebin. Lê cudatiyên dîrokî nayê wê maneyê ku yekîtiya dîrokî nîne. Bêyî yekîtiyê cudatî ti maneyê îfade nakin. Cudatî bi yekîtiyê ve girêdayî hene. Ya girîng ew e, yekîtî wê çi temsîl bike. Dema mijar cinsê mirov be, bê guman jêhatîbûna bikaranîna amûr û mejî dikarin bibin bingehê yekîtiyê. Ji ber ku ev nebin di navbera wan de tu cudahî nîne. Carnan dewlet, carnan demokrasî, şaxên exlaqî û polîtîk, şêweyên zîhniyetê, rewşa ekonomiyê bingehê yekîtiya cudahiyan in. Ya girîng kîjan cudatî wê li ser bingehê kîjan yekîtiyê pêş bikevin bê tespîtkirin. Me weke bingehê yekîtiya şaristaniya demokratîk, civaka exlaqî û polîtîk kir esas. Ji bo were fêhmkirin me hewl da tarîf û rêbaza wê diyar bikin. Em ê niha jî hewl bidin bi kurtî pêşnûmeya wê ya pêşketina dîrokî xêz û pêşkêş bikin. A. Em dizanin xwezaya civakî nêzî 98% jiyana xwe bi yekeyên ji 25-30 kesî pêkhatî ku em ji wan re civaka klan dibêjin derbas kiriye. Em dikarin klanê weke şaneya kok a civakê tarîf bikin. Civaka klan bi pêvajoyê re di tevahiya civakên malbat, qebîle, eşîr, qewm û netewe yên pêkhatî de weke şêweyekî şaneyê cuda dibe, hê hebûna xwe dewam dike. Çi di rewşa zimanê îşaretan de be, çi jî di rewşa zimanê sembolan de, li gorî tarîfa me ya bingehîn a xwezaya civakî, klan civakeke exlaqî û polîtîk e. Bêguman li cem klanê exlaq û polîtîkayeke gelekî besît heye. Ya girîng ew e, heye. Besîtbûyîn girîngiyê ji holê ranake. Bereva jî girîngiya wê piştrast dike. Heta mirov dikare bibêje, exlaq îfadeya xwe ya herî bihêz di dema civaka klan de pêk aniye. Mîna ku di rola îfadeya xerîzeyê hundir de be. Li gorî wê jiyan şertê hebûnê yê bivê nevê ye. Klana exlaqê xwe ji dest dayî, klana ji hevbelavbûyî, ji hev hatiye belavkirin an jî hatiye tinekirin. Bi rêzikên besît îfadeya wê, mirov bi tenê dikare bi jiyanîbûna wê şîrove bike. Ji aliyê dayîna ber hev mirov dikare bibêje, di roja me ya îro de tevî ku tim û tim rêzik û pîvanên hiqûqê têne binpênkirin jî di civakê de ti tişt nabe. Belkî jî bi sedema muhafazekariya hiqûqê ev binpêkirin bi roleke erênî jî rabin. Lê di klanê de xirabûna rêzik û pîvanan dawiya komê tîne. Ji bo polîtîkayê jî mirov dikare heman xisletan diyar bike. Klan du karên xwe yên gelekî besît weke nêçîrvanî û berhevkirina pel û pincaran heye. Bêguman bi tevahî endamên klanê bi xwe li ser nêçîrvanî û berhevkirina gîhan hezar caran guftûgo dikin, dişêwirin, danûstendina ezmûnan dikin, klan hin endamên xwe wezîfedar dike, polîtîkayên xwe yên nêçîrvanî û berhevkirinê pêk tîne û hewl dide bi awayekî herî berhemdar encamê jê bigire. Naxwe bi awayekî din jiyan mimkûn nedibû. Çi wê çawa bê peydakirin û berhevkirin polîtîka bingehîn bû ango zibare û palûte bû. Hingê civaka klan gelekî basît e lê komeke polîtîk a heyatî ye. Rojekê polîtîka nekirana wê bimrana. Ji ber vê sedemê polîtîka çaviyeke gelekî heyatî ya fonksiyonel û kêrhatî ye. Belkî jî xisletên wî yên din hemû bi prîmatên din re wek hev bûn. Cudahiya wan a bi tenê û girîng ew bû, çaviya exlaqî û polîtîka besît pêş de biribûn. Amûr bi xwe jî kengî polîtîka bûbûya diketin dewrê. Pêşketina ziman bi xwe jî li ser bingehê exlaqî û polîtîk mimkûn e. Divê em hîç ji bîr nekin ku hêmanên hewcedariya bi peyvandinê bi lez dikin guftûgo û biryar in. Li vir mirov bibêje hewcedariya bi xwe xwedîkirinê bingehê exlaq û polîtîkayê ye li gorî min bê mane ye. Bê guman amîpên tekhucreyî jî hewcedariya xwe bi xwe xwedîkirinê heye lê em nikarin behsa ehlaq û polîtîkaya amîpan bikin. Cudahiya mirov ji amîpan ew e, xisleta wî ya hewcedariya xwe ya bi xwe xwedîkirinê misêwa bi nêzîkatiyên exlaqî û polîtîk pêş te dibe. Di vê çarçoveyê de doktrîna Marksîst a dibêje ekonomî her tiştî diyar dike, zêde raveker nîne. Ya girîng ew e ekonomî çawa tê diyarkirin. Li cem cinsê mirov ev rewş qada civakî, çaviya exlaqî û polîtîk hewce dike. Em civaka kilan bi sedema vê xisleta wê dikarin deynin destpêk û serê goşeya dîroka sîstema şaristaniya demokratîk. Bi vî aliyê xwe dîroka sîstemê dibe xwediyê 98% dîroka sîstemê. Her wiha çawa ku me berê jî diyar kiribû, Hebûna klanê hê jî di malbat, qebîle, eşîr, qewm, netewe, komên navneteweyî û heta komên jornetewan de weke hucreya sereke dewam dike. Nêzî 20,000 sal berê di dema çaremîn a qeşayê de bi helîna qeşeyan re di sîstema Toros-Zagrosan de bi şêweyên xwe yên herî muhteşem civakên mezolotîk û neolotîk ji civaka klan gelekî pêşketîtir bûn. Amûrên di destên wan de û nîzamên wan ê cihûwaran pêşketîtir bûn. Ji xwe şoreşa pêşî ya gund û cotkariyê di vê pêvajoyê de pêk hatibû. Sîstema Toros-Zagrosê tevî ku sereke ye, li gelek mekanên Afro-Asyayê komên mirovan dest bi pêkhatinên bi heman rengî yên civakî dikin. Di dîroka xwezeya civakî de serdemeke muhteşem e ev dem. Ji pêkhatina şêweyên zimanên sembolîk ên sereke yên heta niha têne bikaranîn heta bi şoreşa gund, ji pêkhatina gundan heta bi koka bazirganiyê, ji malbata dayikê heta bi rêxistiniya qebîle û eşîrê gelek pêşketin li vê qonaxa dîrokî rast tên. Di dîrokê de ev dem weke serdema nû ya kevir tê binavkirin û ev jî îşaret bi amûrên kevir ên pêşketî dike. Gavavêtina mejiyê mirov jî muhteşem e. Alav û amûrên mohra xwe heta li îro dixin, bingehê tevahiya awan hema hema hatiye vedîtin. Duyemîn dema dirêja dîrokê ye. Ji duyê mayî yekê wê yê vê demê ye. Civak dîsa jî bi awayekî bingehîn exlaqî û polîtîk e. Hê dewlet û hiqûq li naverastê tune ne. Desthilatdarî nayê naskirin. Dayik pîroz tê dîtin, forma xwedawenda jin tê bilindkirin. Gav hatiye avêtin dema qebr û perestgehên pîroz. Ew qasî dîrokî dijiyan bi miriyên xwe re li heman mekanî di nav hev de diman. Bermahiyên dîrokî vê rastiyê mîna bixin çavên me. Em ne bi yên hov re bi mirovên rastî û heqîqî re rû bi rû ne. Duyemîn dema sereke ya dîroka şaristaniya demokratîk mirov dikare bi vî awayî xêz bike. Ev dem bi nirxên xwerû yên şaristaniya demokratîk tê temsîlkirin. Bi pêşketina zimanê sembolîk û aqil, civaka exlaqî û polîtîk li nava qebîle û gundan demokrasiyê bi heybet dijî û dibe ku ji vê hin ehlê fikrê loman bikin. Lê rastî bi vî rengî ye. Ya exlaqî û polîtîk e, dema demokrasiya herî sav û nişmî ye. Bi zêdebûna derfet û îmkanên berhemê zêde, ev rewş wê pêşî li ser civakê rê li ber hêzên hiyerarşîk, paşê jî rê li ber mêtinkarî û zordestiya sîstematîk a hêzên şaristaniya navenda wan bajêr veke. B. Vegotinên şaristaniyê yên ji wan re dîroka nivîskî tê gotin bi fermana afirînerê dîrokê têne destpêkirin. Dîroka behsa wê tê kirin dîroka nêzî 50,000 salên dawiyê ye. Me dema analîza sosyolojîk hûr û kûr kir û bi nêzîkatiyên bi heman rengî re bihêz kir, me dît 100% di bingehê îdeolojîkên van tesewirên dîrokê de pîrozkirina mêtinkarî û zordestiyê heye. Polîtîka ekonomiyê ya qaşo zanistî ya îro jî di navê de, karûbarê ekolên zanistî ew e îdeolojiyekê pêş te bibe ku li ser berhemê zêde yê ku civak bi wesfê xwe yê kedê yê bi pêş dikeve pêk tîne heta li ser nirxên jiyanê yên civakê ava ye. Wer tê fêmkirin ku ji bo veşartina rastiyê ji aliyê îdeolojîk ve gelekî hewldan û zor hatiye bikaranîn. Avakirina bajar, çîn û dewletê di heman demê de bi awayekî mezin dema avakirina îdeolojiyê ye. Fonksiyona wan a bingehîn ew e, afirandin û pêkhatinê cuda nîşan bidin û di nava forma xwedayetiyê de vê weke serketina rahib, zilamê bihêz û rêveber bidin xuyakirin. Dîroka şaristaniya demokratîk divê berê pêşî ji vê sergirtin û berbendkirina îdeolojîk bibihure. Hingê ne bi tenê malbat, civaka gund û cotkariyê, avahiyên qebîle û eşîrê, em ê bajar, çîn, dewlet, desthilatdariya hiyerarşîk a hê berê hatiye avakirin û hê dewam dike û mitîngehkirina pêşî aşînê baştir fêm bikin. Guhertina paradîgmatîk wê vê hêza manê gelekî pêşve bibe. Bêguman ji bilî komên sermayê yên yekdestdar ku weke şebekeya şaristaniyê ya bi sêbera bajar, çîn û dewletê cuda bûye, her çi qasî bi wan re di nava nakokiyê de be jî şaristaniya demokratîk bi rewşa qonaxeke nû dewam dike. Di navbera bajar û derveyî bajêr de nakokî pêk hatiye. Lê meyla bajêr û derveyî bajêr a hevdu temam û yekpare dike xurttir e. Tevî ku şaxên şaristaniya demokratîk ên bajêr hene, şaxên bajêr ên diçin derveyî xwe jî hene. Nexasim avahiyên hiyerarşîk ên bihêzbûyî, hevkarên rêveberiya bajêr û dewletê li derveyî bajêr in. Ya rastî, nakokî û pevçûn di navbera van her du blokên civakî yên berjewendiyên wan ên madî cudabûyî de diqewime. Di navbera şaristaniya demokratîk a hêzên komin û civaka exlaqî û polîtîk îfade dike û şaristaniya yekdestdar a sermaye û dewletê ku li bajêr li ser karkertiya kole, li derveyî bajêr jî li ser talankirina qebîle û gundan û xenîmetan avakirî de em hebûna gelek şerên dijwar ên îdeolojîk, eskerî û îdarî dibînin. Her wiha di navbera rêveberiyên bajaran de jî timî li ser girtina para zêde şer hene. Di destanên Sumeran de kilam û lorîkên bajaran bi me din hiskirin ku şerên behsa wan tê kirin çiqasî dijwar qewimîne. Mirov dikare bibêje avahiyên qebîle û eşîran bi giranî di bin êrîşên şaristaniyên bi koka xwe bajarî de bi gewde bûne. Di salên 4000 3000 berî zayînê de avahiyên etnîk ên em li hebûna wan rast tên bi her halî wê berhemên vê demê bin. Em dizanin Sumerî û Misriyan nav li wan kirine. Sumeriyan ji yên li bakur û bakur rojhilatê xwe re Ûriyan, Aryen, ji yên rojavayê xwe re Amorît, Gûtî, Kasît û ji yên çola Sîna ya Misrê dihatin jî Apûrî digotin. Tê qebûlkirin ku navê Ibrî jî ji Apûrî zêde bûye. Bedenên li dora bajar û bircan hatine lêkirin hebûna civaka dijber pir baş piştrast dikin. Em têra xwe ji şîdeta pevçûn û şeran fêm dikin ku civakê şaristaniya li ser bingehê çînî bi hêsanî qebûl nekiriye. Em dibînin carinan gund û heta navendên şaristaniyan bi carekê hatine şewitandin. Mezopotamya bi navendên cîhûwarên pirqatî yên gelek caran hatine şewitandin tijî ne. Mîtolojî û wêjeya ji vê demê mayî bi giranî van rastiyan nîşan dide. Îlyadaya Homeros weke versiyoneke di dereceya sêyemîn de ev rêwresma destanê ya bi koka xwe Mezopotamyayî nîşan dide. Hesîodos jî versiyoneke bi heman rengî pêk aniye û bi vî awayî panteona xwedayên Sumeran veguherandiye penteona Olîmposê. Şer di şexsê qiralan de şerê xwedayan e û ev jî di tevahiya rêwresma destanên demê de heye. Wekhevtiya xwedayan bi qiralan re gelekî diyar e. Navûnîşanên Fîrewn û Nemrûdan mînakên balkêş in, vê wekhevtiyê îfade dikin. Bi şerên li dijî civakên gundan talana ekonomîk û êsîrkirinê heye, li dijî qebîleyan jî bi armanca alavên xenîmet û êsîrkirinê seferên bi heman rengî têne kirin. Şaristaniyan her wiha talan û êsîrkirina hevdu jî weke rêyeke karbidestxistinê dihesibandin. Avahiyên xwe spartibûn lihevkirin û îxtilafên berjewendiyên maddî heta roja me ya îro dewam kirin. Her tiştî xwe dispart hesabê kî zêdetir mezin e. Pir eşkere ye ku yekîtiya Xwedayê li ezmên weke sembola qiraltiya herî mezin a li rûyê erdê hatiye tesewirkirin. Siltanên Osmaniyan bi xwe jî xwe weke Zîlullah ango siya Xwedê ya li rûyê erdê bi nav dikirin û ev jî vê rastiyê piştrast dike. Mirov nakokiya bingehîn a di vê dema dîrokê de weke nakokiyeke bingehê wê çîna teng pêşkêş bike wê bibe kêmasiyek mezin. Çîna koleyan xizmetkarên herî milahîm ên perestgeh û efendiyên xwe ne û heta tê dîtin ku weke beşekî ji wan tevdigerin. Yên şer dikin eşîr û qebîleyên koletiyê red dikin û gundî ne. Wekî din yekdestdarên dixwazin para zêde zevt bikin misêwa şer dikin. Ber bi salên 1500 î berî zayînê ve tê dîtin ku têkoşînên hegeonomîk di navbera şaristaniyên Hîtît, Hûrrî, Mîtanî û Misrê de dest pê dikin. Salên 1500 î cara pêşî li Rojhilata Navîn dema pêkhatina şaristaniya navendî ye. Dema 1500 î 1200 î di dîrokê de cara pêşî bi awayekî bi heybet di navbera piraniya bajaran de mînakên hilatina hegemonyadariyê û pêşbaziya reqabetwarî pêşkêş dike. Ev dem demeke pir bi heybet û bi tevger a dîrokê tê hesibandin. Civakên qebîle, eşîr û gundan jî pêşketina xwe dewam dikin. Bazirganî cara pêşî ew çend girîng bûye, dihêle ku li dora wê împaratorî were avakirin. Asûr û Fenîkiyan bi awayekî bingehîn hêza xwe ji yekdestdariya bazirganiyê digirt. Di salên 1500 î berî zayînê de wexta ku şaristaniyên Çîn û Hindê gavên xwe yên pêşî diavêtin, tevahiya Ewropa, beşên din ên Asyayê, Efrîka û Emerîkayê hê nû civaka neolotîkê nas dikirin û pêk danîn. Di dîrokê de du demên ez herî zêde wan meraq dikim, yek jê civaka gund cotkariyê û neolotîka 6000 4000 berî zayînê ya din jî civaka bajêr, jiyana bajêr a di salên 1500 1200 berî zayînê de ye. Orjîntî û afirêneriya vegotinên destanwarî û tempoya pêkhatinê ya van deman gelekî balkêş e. Ez yeqîn dikim ku têgînçêkirinên derbarê xwedayetiyê û qehremaniyên destanwarî de bi giranî ji van deman mane. Ez demên şaristaniyan ên pêşketin û belavbûnê ji aliyê zeman û mekan ve tim û tim dinirxînim. Ez niha jî dikarim van nirxandinên xwe wiha bi kurtî îfade bikim. 1. Dîcle û Firat xwe bi sîstema çiya Toros-Zagrosan xwedî dike. Ev sîstem bi deştan digihîje hev û qadê wê yên xwedî avhewayeke xwezayî ya ji bo avdaniyê di cîh de û gelek cureyên heywan û nebatên wê hene. Piştî civaka nêçîrvan û berhevkar a bi heybet, li van qadan di salên 15,000 12,000 berî zayînê de civaka gund û cotkariyê dest pê dike. Heta bi salên 6000 î berî zayînê civaka gund û cotkariyê di qonaxa derbasbûna tam bi cîhbûn û çarpîkan de ye. Di navbera salên 6000 4000 berî zayînê de civaka gund û cotkariyê di dema xwe ya herî afirîner de ye. Ji salên 5000 î berî zayînê ve xwe bar û belavî her deverê dike. Koçberî pir kêm e, bi piranî îxraca çandî heye. Di dema 5000 4000 berî zayînê de çanda El Ubeyd a li Mezopotamyaya jêr bi avdaniyeke xurt wer mezin û bihêz dibe, dikare li dijî bakurê Mezopotamyayê dest bi siyaseta kolonîkar bike. Bermahiyên arkeolojîk hene ku belavbûna kolonyal a vê çandê di salên 4000 î berî zayînê de li Mezopotamyaya jor nîşan bidin. Lê çanda herêmê bi xwe hê jî xisleta xwe ya serekebûnê diparêze. Serdema Urukê di dema 4000 3000 berî zayînê de bilind û mezin dibe. Hilatina bajêr temsîl dike. Destana Gilgamêş ev pêşketina bi heybet kiriye mijara xwe. Uruk ber bi bakur ve bi heman awayî belav dibe. Çandên her du deman jî bi îhtimaleke mezin di tevn çêkirina kûzik û dîzikan de gavên berdar avêtine û bi vî awayî serdestî bi dest xistine. Dema 3000 2000 berî zayînê dema xanedanên Ur ên klasîk in. Xisleta wê ya diyarker ew e, bajar zêde dibin û di nava wan de pevçûnên dewamî û dijwar li ser parvekirinê hene. Mirov ji van re dikare bibêje şerên pêşîn yê ji nû ve parvekirinê yên yekdestdaran.